Hikûmeta Dîmeşq piştî yekê Nîsanê ev îmze hat kirin, bi nû di duwê jî hene. Li ser wê esasê bi tensîq û bi nîqaş û bi nirînin pir zengîn di encam de giştin li hevkirinekê dew çar xalin bi nû din hebîn. Zate hin bi nû hatin tebqandin. Zate bendê ê yekem bî ji bo esîr werin berdan û ê duyem jî hêzên leşgerî ji hundir taqê kişîn li ber vî şerqê Fûrê. Li ser wê esasê jî bendî duh jî hat tebqandin. Sewatirin turabî derdorî taqê re werin rakirin ji bo hin ewlekarî, ji bo milet bi rehettir derbas taqê bibe, ji bo vehesîkî ji bo milet ti astengî çênebe. Li ser wê esasê yanî ev bend hat tebqandin, hat parvekirin bi di astê her du rêvebirî, him rêvebiriyê ê hikûmetê nû û rêvebiriyê taxa Şêx Meqsûd. Ji bo hîn zêdetir milet bi rehet tikefe taqê wê derkefê jî astengî çênebe li emal kêlek wê jî dibe lê ewlekarî ewlekarî milet jî were parastin, ey teedî li ser milet çênebe. Yanî hereket hîn zêdetir were çêkirin di navberî her du taqa hinî alî xedemî jî were qedmandin. Ji bo taq dew sê sal, dew çar sal di hundir hîsarê de bî astengî pir dihat çêkirin, tişt derbas taqê nedibî û di milê xedemî de tişt derbas taqê nedibî. Ji ber wê jî ev sewatêr turabî hat rakirin. Hîn zêdetir bilet astengî ji milet re çênebe, milet bi rehettir têkefe taqê û derkefe wek parastinê milet ser wê esasê yanî hîn zêdetir milet di milê ewlekarî, di milê eman de yanî ciyanekî bi selameti, bi reheti ciyan bike û bi ciyanekî hevbeş yanî her du terefa lihevkirinek hat kirin ji bo hin pêşketinê rewşê taqê û hin astengî ji bo pîşê milet were rakirin. Zate ev tê nîqaşkirin, demî pêş de hin xalin hene, hin binûtin hene ê were tebqandin. Zate di hundir nîqaşê de ye. Dîsa em dibên heger ey tişt têkefê xizmetî milet ji bo gelê me, zate em amade ne, em li ser kar dikin ji bo milet bi ciyanekî hîn rehettir ciyan bike. Tedî ev astengî ji bo milet were rakirin, milet bi rehet ke nebe têkefe taqê û derkefe. Yanî li dawiyê taqê Şêx Meqsûd ew jî taqekî ji Helebê ye, taqekî ji Sûriyê ye. Yanî jê notê veqtadin. Yanî li ser wê esasê jî ev binût bi nîqaş, bi tensîq zate tê tebqandin. Yanî demî pêş de yanî hîn li ser tê karkirin. Ji ber wê jî yanî ev benda jî yanî qed yanî kî dibên qeyde tenfîze ser tê karkirin. Û zate demî pêş de jî yanî hin binûdin hene em bi hêvî ne yanî hêviyê me ev hemû binûd werin tebqandin di hundir taqê de û zêdetir jî di milê şorederiyê him şorederiyê taqa Şêx Meqsûd û şorederiyê ê hikûmetê nû tensîq hîn zêdetir xurt kirin ji bo ev sewatên xwe werin rakirin ji bo çêkirinê toqê, xemilandinê toqê, teqdîmkirinê ji milê xedemî pêwîstî toqê wê bi çi hebe, yanî hîn were xurtkirin ev elaqet ji bo tiştinî ciyanî ji bo milet were qedimandin û zata yanî ev kar tê kirin demî pêş de jî yanî em bi hêvî ne hemû binûdin me were tebqandin têkefê xizmetî milet, milet bi awayekî rehetî ciyan bike.